Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê niha me mêvandariya Berêz Elî Temê endamê Ofîsa Peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê kiriye. Tu bi xêr hatî Berêz. Spas ji we re. Birêz Elî, tu bi xwe xelkê Kobanî yî û her wiha tu li Tirkiyeyê dimînî. Em dixwazin tu ji me re bêhtir behsa hurguliyên kuştina welatiyê bi navê Mihemed Xelîl tu ji me re bikî kerem ke. Spas dikim û spas ji bo karê we di Ark TV de. Spas. Ê me ez yanî em ji dihûnî ev hadisa dihûnî piştî esir çêbû. Belê. Em karin bêjin xîlafek di neqebê xortekî Kobanê de çêbê û xortekî li vê derê Kurdê Tirkî ye, ji Sirûcê ye. Belê. Xîlaf karin bên şexsî ye, tiştekî eleqa xwe bi siyasetê û arêna tune ne. Yanî xîlaf di neqebê yanî em bêjin dikanek xwe hebê vê xortê Kobanê û wî jî dikanek xîlafekî ser tiştekî madî çêbê yanî eleqa xwe bi siyasetê tune ne. Baş e, ew kesê ku bi wê tawanê rabûye gelo hatiye dadgehkirin, hatiye sizadan? Piştî ku ew derbas dibe, derbasa wê mehelê dibe ku piştî wî xortî dikuje, darê xwe teslîm teslîme polîsan dike û polîsan jî ew neqle mehkemê kir. Baş e, niha termê Mihemed Bekir Xelîl li ku derê ye, bi xak hate spartin yan na? Ew ji saetekê berê me gihand me bire Cerablusê, me derbasî Kobanê kir, wê herê Kobanê ye. Ew cenazeyê wî me derbase derî Cerablusê kir û derbas bû çû Kobanê, wê herê Kobanê. Baş e, tu jî bi xwe endamekî partiyekî siyasî ye, em dixwazin pirseke siyasî ji te bikin. Di niha rewşa Efrînê em hemî dizanin ku rewş tevlîhev e, xelk nikarin Kesên ku ji Efrînê derketine, çi yên Tirkiyê yan yên Helebê, nikarin vegerin ji ber rewşa tevliheviyê, ji ber rewşa binpêkirinan. Gelo xelkê Kobanê, pirs di vir de ew e, çima heta niha vegeriyane, nevegeriyane ser mal û milkên xwe? Çima xelkê Kobanê heta niha li Tirkiyê dimînin û venegeriyane Kobanê? Nefsî vê pirsê, nefsî vê gotinê dema ku em bi James Jeffrey re rûniştin li Eyntabê, ev gotina ji me pirs kir. Got, ji me pirs kir got xelkê Kobanê ji bo çi venagere. Ê me em dinêrin ke Encûmena Niştimanî Kurdî Kobanê em dinêrin no heta helek siyasî nêdanîn li Kobanê, pirsgirêkek siyasî Di hundir komê de nêdanîn ev mileta venagerê. Ji ber wed'ê siyasî di hundir Sûrî gişkî de îstîqrar tune fe bi taybet di hundirê Kobanê de û herêma Şerqî Ferê de tune ne. Fe ev vegera milet em karin bêjin miletê Kobanê heta niha 250 hezar însan li hundirê Tirkiyê heye ê Koban xelkê Kobanê ne. Ev mileta venagerê. Venagerê ji ber dibên heta helek siyasî çênebe û Emrîkî jî vê meselê zanin û gelekî ser vê meselê sekinîn. Baş e em karin bêjin yanî sedemên aborî jî hene, sedemên siyasî jî hene. Hindek kes bi taybet nifşên ciwanan ji ber leşkeriya neçarî nikarin vegerin Kobanê. Alaqa xwe pê heye bes niha meselen va xortê dihûnê hatî kuştin ji te re wekî dibîn mîsalekî û nimarim. Yanî xwe mehelek xwe li vir vekirê, dikanek xwe vekirê li hundir Sûricê. Ew xorta kanê here dikanê xwe li hundir Kobanê jî veke yan çi jê re ferq dike. Fe ev yanî karê ku merî li hundir Tirkiyê xwe miletê di hundir Tirkiyê de dikin kan li hundir Kobanê jî bikin. Yanî belkî çêtir bê jî kiryan nedin û belkî nê miletê xwe de bin. Bes ev girêdayî bi bi Tiştê bi karê siyasî de girêdayî, bi mewdûek siyasî de girêdayî dibe li hev bikin, helek çareserek siyasî çêbibe û heta va mileta vegerê. Hundir Efrînê ew jî eleqa xwe yanî ew jî nefsî vê halê ye yanî xelkê Efrînê ew jî nikan vegerin. Fe ê min ez dibêjim çi qasa em Reqê rêzgar bikin, Dêrezorê rêzgar bikin ev dimînê miletê me li derve ye, va mileta wê bimînê. Yanî Emrîkî gelekî bi mewdûa milet xelkê li derve yanî 250,000 însan xelkê Kobanê heta niha li Tirkiyê Emrîkî gelekî vê mewdûê muhtem in û pirs dikin ji bo çû min venagerin yanî ke Encûmena Niştimanî Kurdî heta niha meselen nêvî me yê pir em li ew ê ne em li Tirkiyê ne. Baş e. Mewdûê me siyasî ne û tu zanî vê meseleyê. Belê. Te jî niha amaje pê kir, te got 250,000 kes xelkê Kobanê li Tirkiyê dimînin. Gelo bi giştî rewşa wan li Tirkiyê çawa ye? Rewş milet gelek ji wan em karin bêjin ku 2014 de dorê 400 hezar însan derbasî Tirkiyê bû. Dorê 60 70 hezar heta 100 hezar însan vegeriye Kobanê. Zêdetirî 50 hezar însan derkete Ewropa. Û ê din jî heta niha li vê derê ne û ew difikirin yanî em dikarin bê îstîqrar tune li hundir Tirkiyê her kes difikire dixwaze vegerê Kobanê bes ku gor xelkê em dibînin li kampan mesela kampa Sirûcê a Elî Gor we bi nav kir di rapora xwe de ino 35,000 însan tê de heye jî 20,000 însan miletê Kobanê tê de ye. Dîtinê me bi wan re em ji wan pirs dikin dibê heta we helek siyasî hûn çê nekin em venagerin. Fevaya jî pirsgirêkek siyasî ye di neqeba Encûmena Niştimanî Kurdî û terefê din de ye. Fe heta em dibê em zanibin heta deh sale din jî herê va mileta venagere û hûn dibînin çiqas teedê dibînê va mileta û li derve û gelek rewşenbîrê me û miseqefînê me li derve yanî gelekî muanatan dibînin têne kuştin yanî xelk xortê me dûnî di dikanê xwe de hatê kuştine. Fevaya jî em gî di ber de mesûl in, em gişkî kesê siyasî di ber de mesûl in ji ber me heta niha nikabû tifaqek çêkira, karek çêkira û piştî vê demê dawê de jî hûn zanin Xurfet Emeliyat çêbê Şerqî Ferîd gelekî gor melûmatê ber guhê me ketin ino Emrîkan û Tirkan li hev kiriye heta Li ser umqî mentiqê ino çiqas tirkan wê derbas min ser wî li hev nekirine lê tiştê ser li hev kirî ino wê Îranî û rejîm û Rûsan derbasî şerqî Ferêt nebine. Fe gelek niha Baş e birêz Elî, pirsa min ya dawî ew e derbarê rewşa hundir ya Kobanê ye. Li gor agahî û zanyarî û peywendiyên we bi Kobanê re niha rewşa civakî, aborî bi giştî çawa ye? Gelo aştî û aramî îstîqrar wek te behs kirî tê de heye yan na? Gor em bi xelkê xwe re tewasul dikin û dayîn standinên me wan re, yanî dikanî bê di nahiya emnî de û ji nahiya eskerî de rast îstîqrarek heye û xelk razî ye ji vê halê di hundir Kobanê de, yanî meşakil tune ne, dizî tune ne, yanî her kes karê xwe dike. Evaya Tiştê ku merî divê bi serahet bêje di hundir Kobanê de, di nahiyê emnî û eskerî de îstîqrarek heye. Bes wekî divê milet di qeleqekê de ye, milet pirs dike yanî mesîrê me mechûl e, em kê bi ku de herin? Wê çi çê bibe ye? Yanî ev aya dêlinê ku kes nikabe karekî bike, nikabe îstîqrarek nefsî tune be û va hala jî di hundir Kobanê li seranserê Sûriyeyê heye. Yanî feyê min ez dibêjim heta helek siyasî di şerqî Ferêt de çê nebe ev wê milet gelekî di qeleqê de be û kesê li derve ew jî di qeleqê de ne û heta yanî merî çareseriyekê bibînê û ev çareserî jî ji Amerîkiyan dereceyekê ji Amerîkiyan metlûb e. Gelek spas bo Birêz Elî Temê endamê Ofîsa Peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyeyê. Gelek spas ji bo zanyariyên te.